Cemaeta hêja misada we hebî di heqê bela û sebrê de ez ê ji we re tiştna bêjim. Însan bi sê tişta îmana wî kamil dibî. Sebir, sebra li ser bela. Şukrê ser nimeta û bi dua. Bera bi her sê tişt ji wa, ji zarokê wa, ji mala wa, ji kufletê we kêm nebin. Sebra ser bela, şukrê ser nimetî û dua. Dua çi ya? Li hember bela, musîbeta sîleha mumîn ya. Li hember qeza, bela, musîbetê dinyayê du sîlehê me hene. Yek dua ya, ya dî jî sedeqe ya. Xwe ji ve her du tişta kêm nekin. Sedeqe emrê însan dirêj dikî, dibî def'a qeza û bela, derecê însan jî pê bilind dikin. Sebir çi ya? Sebir derecê wê gelek in. Car heye sebir ji însana re guhkişandina, car heye şiyarkirina, car heye jî mukafata. Mukafata wê çi qas e? Ji hindikayî ve ez dibêjim. Ji hindikayî ve. Dibe roja qiyametê her însan diçî huzûra Xwedê hesabê emelê xwe tiştê ku li dinyayê kiriye li ber Xwedê didî. Pêşî ehlê limêjê diçin. Piştre ehlê rojiyê, piştre ehlê hecê. Ema komek heye naçin ji wan re teraziya xêr û guneha nayê danîn. Hesab ji wan re nayê dîtin, Weyedxulûnel cennete bixeyrî hisab. Bê sual dikevine cenetê. Ehlê heşrê li hev meyzênin ji hev pirs dikin. Xwedê ev kî bû? Ev kî bûn yaw? Ev ê wilo Xwedê ev qenciya bûa kir, bê hesab û bê terazî û bê sual çûne cenetê. Ehlê heşrê ji hev re dibêjin, ê qey pêxember bûn. Hinekê dî dibêjin, bê na wele ne pêxember bûn. Ya ma kî bûn? Ê qey şehîd bûn. Na wele ne şehîd jî bûn. Kî bûn Xwedekî yaw? Ha kure dibê qey ev ewn ê ku di riya Xwedê de herb kirine û xazî bûne, birîndar bûne. Dibêjin na wele ne ew jî bûn. Ji meleyketa dipirsin. Dibêjin Xwedêkî me ev însanê ha kî bû? Ev ê ku Xwedê Teala hevqa kerem bi wa re kir, lutf bi wa re kir. Ne terazî ji wa re hate danîn, ne hesab û ne sual û çûne cinetê. Meleyket ji wa re dibêjin. Dibê ev ew însan bûn di dinyayê de wextê bela, musîbetik, kêmasîkik dihate serê wana digotin Inne lillah we inne ileyhi raciûn. Em ji bal Xwedê ve hatin, em ê vegerin bal Xwedê ve. Em ji bal Xwedê ve hatin, em ê vegerin bal Xwedê ve. Li hember van musîbeta isyan nedikirin û serê xwe nedirakirin, serê xwe ditewandin. Çi digotin? Emrê Xwedê ya. Xwedê da, Xwedê bir. Xwedê da, Xwedê stand. Ji hindikayî ve mukafata ehlê sebrê ev e. Niha Hecî Berces. Em hatine teziya we. Dinya hemû ya me bî em nikarin vî tiştî paş de bênin. Tê serê her kesî jî. Em hatina ku em teselîkê bidine we. Yanî em ji we re dibêjin mana teziyê ev a. Ji her kesî re dibêjim. Em di tengayê de jî di ferahiyê de jî bi we re na û ne tenê na em êşa we li xwe parve dikin. Mana teziyê ev a. Heqik ji hiqûqê însanetiyê jî heqik ji hiqûqê musulmanetiyê jî ke. Pênc heqê musulman di stûyê musulmanî de heye, ji wa pênca yek jê jî teziya. Teziya. Li hember vêna. Gere dilê me hînik bibî. Em vê bibêjin, Ya Rebî tu hefza me bikî ji bela û musîbetê wilo û ji êhê meztir. Lewra em dibînin di dinyayê de çi musîbet çi bela tên serê kurê ciwamêra. Malbat diçin, gund diçin, bajar diçin, bi seda însan diçî. Ev hemû jêr hatin xwendin. Vana digerî pêre xwe teslîm bikin. Belê. Ya Rebî dîsanê ez dibêjim tu hefza me bikî ji bela û musîbetê wilo û ji êhê meztir. Xwedê Teala carkî dî êşke wilo bi we nedî teamandin bi me teve înşellah. Em ê sebir bikin li ser vê belayê musîbetê û em ê destê xwe li ber Xwedê vekin. Em ê bêjin ya Rebbî te gotiya. Ed'ûnî estecib lekum. Ji min bixwazin ez ê bidim we. Dua bikin ez ê duayê we qebûl kim. Ya Rebbî em destê xwe li ber te divekin. Bîr û bahweriya me te heye em xwe li ber te ditewênin. Tu hefza me bikî ji bela musîbetê wilo û ji êhê meztir. Di gundê ma, bajarê ma, tarê ma, welatê ma, însanê ma tu biparêzî ji kulê musîbeta, ji afata, ji bela ê tê dîtin ê nayê dîtin. Ê em pê zanin, ê em pê nizanin, ê em pê guman, ê em pê neguman. Ê dibarin ji azmana, derdikevin ji erda. Ya Rebî tu qadirê ser her tiştî ya, tu kule duayê me qebûl bikî, tu vê duayê jî qebûl bikî. Zanin. Tembeha min li we ya sebr bikin. Es-sebru miftahul ferec. Bêhlin ku ev musîbeta hana ji we re bibî mukafat. Înşallah jê bî mukafat. Bera ne ders bî, bera ne şiyarkirin bî. Xwe ji xêra musîbetê jî mehrûm nekin. Kengê merov xwe ji xêra musîbetê xwe mehrûm dikî? Di şewta ewlî de wextê însan isyan kir, rast e çend musîbet wilo hatine serê wa, em tep pê êşan, bi êdî jî, bi vê jî. Ema ez bawer im jî we serê xwe li ber Xwedê tewandiya, we isyan nekiriya. Wextê însan li ber musîbeta bela isyan kir, ji xêra wê musîbetê mehrûm e. Musîbet çiqas giran a, çiqas zehmet bî jî, roja qiyametê însan ku ew mukafata wêna nedît hê jê zehmettir e. Înşellah hûn ê ji vê musîbetê mukafateke mezin hûn ê bistînin. Hûn jî, diya wî jî û zarokê wî jî û kufletê wî na jî kê. Çare nîne yanî Xwedê çi teqdîr kiriye ew e. İnnallaha la yexfa aleyhi şey'un fil ardi ve la fis sema huvellezî yusawwirukum fil erhami keyfa yeşâ. Sûretê Alî Îmran ayeta 3, 4 û 5 de ya. Tişt ev ayet. Tişt ji ber Xwedê nayê veşardin. Ne di erdê de ne di hê azmên de. Ew Xwedaya ku hê însan di erhama de, di alema erwaha de ya. Yanî hê nehtiye neketiye pişta bavê xwe, neketiye rehîmê diya xwe, Xwedê Teala neqşa riya wî li ber xistiya. Yanî wê çi ê serê wî, çend salî de wê wefat kî, li ku derê wê wefat kî, li ku derê wê çêbî, wê bi çi nexweşiyê çî, emrê wî wê çiqas bî, heta roja ku bimrî wê çend kîlo bî, hê nehtiye dinyayê, ew însan Xwedê Teala di heqê wî de ev qeder nivîsiye. Navê vê jî qedera, bi kurmancî çarenûsiya, bi tirkî jî dibêjin alın yazısı. Şertê îmanê jî şeş in, ji va şeş şertê îmanê yek jê jî ev a, merov bi vê yekê bawer bikî. Bîr û baweriya merov bi vêna hebî. Xwedê Teala me ji vê bîr û baweriyê jî mehrûm nekî. Maşallah. Heftê xitme jêr hate xwendin. Sed carî maşallah. 400 Yasîn. Maşallah. 41 suretê Mulk û 180,000 kelîmeyê tewhîdî. Jê re hatine xwendin. Xwedê bigihînî ber rihê wî na. Ya Îlahî ya Rebbil Alemîn tu bi hurmeta Qur'ana Ezîmuşşan kî, tu bi hurmeta Hebîbê xwe yê Ekrem, Resûlê xwe yê Muhterem Muhammed sallallahu aleyhi we sellem kî. Navê dayika merhûm çi bû? Nahîda. Ya İlahi Rabbil Alemin tu bi cayê Hebîbê xwe Ekrem Resûlê xwe Muhterem kî sallallahu aleyhi ve sellem ev heftê xitmê ha ku hatine xwendin 400 Yasînê ha ku hatine xwendin 71 sûretê Mulk ku hatiye xwendin û 180,000 kelîmê tewhîd ku hatine xwendin. Di xêra wana ewelen bigihînî ber rihê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem cemî ewliya enbiya şuheda sulaha. Piştre tu bigihînî ber rihê merhûm Masûm kurê Nahîda û tu bigihînî ber rihê erwahê miriyê cemaeta hazir teva Îlah ya Rebbil Alemîn vê Qur'ana hana tu ji merhûm Masûm kurê Nahîde re tirba wî re tu bikî ronî. Di mîzana wî de tu bikî giranî. Di cinetê de tu jê re bikî heval. Û tu vana ev tiştê hatî xwendin ji me re jî tu bikî rehmet û xêr û bereket. Tu bigihênî ber destê wî ya Rebî, tu ruhê wî na bi va xitmê hay Qur'anê bi va Yasîna purşeh bikî ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Ji bo ruhê wî ji bo ruhê mîrê cemaete hazir teva El Fatîha.